Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên Badînan Sat yên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em hûn gihiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa Êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz hînên hêja ekîd aşnabûyîne bi Êvara Badînan û mêvandariya kesanên ku mêvan bin li Êvara Badînan de û ew behsê tête kirin di rojanên Êvara Badînan ku tête pexişkirin. Bo dirêjedan bi vê zanînî û pitir xizmetkirina heweyên berêz, Evrûke mamostayê zor hêja mêvanê Êvara Badînan e ew jî mamosta Dawid Şêx Cindî, endamê Encûmenê Parêzgeha Neynewa mêvanê Êvara Badînan e. Babetê me dê li ser rewşa parêzgeha Mîsilê bi giştî bîtin piştî daiş. Em dê behsê hindê keyn di şerê çêbûyî heta vê gavê de û ez bawerê me ev e dîmahîka DAIŞ'e jî di parêzgeha Mîsil de. Em dê behsê wê çendê keyn erê encûmenê parêzgeha Neynawa li kîrê bû? Çawa haydarî jîn û jiyara xelkê xwe bû? Em dê pisyara hindê keyn erê parêzgarê Neynawa li kîrê bû? Çawa haydarî jîn û jiyara xelkê xwe bû? Erê çawa haydarî wan ciha bû ewên hatîne kontrolkirin? Çi nexşe bû hatiye danan ka dê çawa ew xelke vegerine ve ser cih û warên xwe? Çi nexşe bû hatiye danan ka dê çawa ew cihe hêne avakirin? Kî dê ava ket? Hikûmeta Iraqê dê ava ket? Ev rêkxirawên evr û kel Herêma Kurdistanê û li Iraqê de bi taybet heyîn ew dê ava ken? Em dê behsê hindê keyn evî encûmenî parêzgar ve. Çend haydarî wa kiç û jina ye, ewên xwîşk û birayên êzdî, ewên ku heta vê gavê mayîne destê DAIŞ de roj bo rojê mizgîniya hindê geştî. Hindeyê li vî taxî, hindeyê li taxê dî. Elhemdulillah tax jî xilas. Erê ev mirov el kîrê ne? Erdî da Îran. Kê hayş mesîrê va kiç û jina ye? Jimareka diya pisyarên wekî vana di kom in? Lê li gel mamostayê berêz hêne giftûgû kirin, heger hîn jî bi kerema xwe bînerên êvara Badînan bin. Mamostayê ji tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Gelek spas, êvar xêr. Zor zor spas. Em dê ji vê dest pê keyn mamosta. Yanî şerê parêzgeha Neynewa giştî em bêjîn berev dîmayê ve taybet yê senterê bajêrê heqîqet yanî bîtin Çend cihekên gelek kêm mabin yan şerek bîtin heta dîmayê em bêjîn yê nemanê bît DAIŞ ev rû ket ket çimku wextêkî dîv xwe xirabî hêla xirab kir û wêran kir yanî nemaye ew hetmen ev rû kewelê hatiye. Hîn wekû encûmenê parêzgeha Neynewa digel cenabê parêzgarî hîn li kîrê bûn we çawa haydarî van cihayê evên hatîne kontrol kirin we çawa haydarî jîn û jiyara wî xelkî ye ewê di nav dirê şerî da may cergê şerî da may. Belê gelek spas. Bi rastî babetekî gelekî giring e ku gengeşeka duristî ser bête kirin. Çeku ez êk ji wan endamê encûmenê parêzgehê me ê ku baweriya xelkekî li me hatî li wextekî de berî çar sal e û dengê xwe dayîn me ku tema bûn ku em karibin xizmeteke wan bikin. Ew çar sal derbas bûn ev encûmene hate Hilbijartin ew bi xwe li ser wextê wî re jî derbas bû lê bes zirûfê Iraqê hemî wiha çêbûne ku hilbijartin çê nebûn. Tecîl bûne çêdibe heta 2018 heta deh mehî dî îhtîmal car dî çê nebe. Bi tekîd heqê xelkekî heye ji nêzîng ser zimanê vî vî encûmenî. Rastiya encûmen jî başî bigihête wan ya muhafazeyê jî bigihête wan. Ekîd. Ji ber vê hindê ez dibêjim babet gelekî baş e û em spasiya te dikin cenabê te û ya Badînan Sad jî ku her berdewam e bi xelkê re ku hem rastiya jî bigihîne te xelkê. Herê sax bî. Bi rastî eger em bên em li ser operasyona Mûsilê behs bikin ke Operasyona eskerî cida ye, operasyona medenî heger em bêjin. Zor can e. Çi ku karê me medenî ye. Karê me medenî ye û erkê ku di ser milê me wek encûmen û wek muhafaza jî. Rast e em wek encûmen erkekî teşrîî li ser milê me ye ku teşrîî û reqabî yanî her telîmat her Teşrî'a qanûnekê ya ku em bijin derêxistina biryar û telîmatê baş li mihafazeyê de ew erkê me ku ji ba me derkeve ew ew biryare jî çawa derdikevin ku em lê binêrin jiyana xelkê me û hawelatiyê me a pêwîstî bi çi heye heta ku bikaribin wan biryara derêxin ew biryar jî ku bigihête. Hikûmeta mehelî ya ku bêjin cîheta tenfîzî heta ku wan biryara tenfîz bike. Yek ji wan ew e mesela muwazenê. Muwazene bi mena qanûn e. Qanûna muwazenê em jê re dibêjin biryar di ser tê de standin ku ev muwazene hatiye texsîskirin ya hatiye terxankirin ji hikûmeta merkezî ji parêzgeha Neynewa re çend meblexa bo çi ye? Bo çi ye? Ew biryare dê ji ba me derkeve heta ku em bidine hikûmeta mehelî wek muhafiz û hikûmeta mehelî cîbecî bike. Ev wek telmîheke am ser şolê me çi ye û şolê muhafazê jî çi ye. Heke min ser yanî erdilwaqi ke çi hatiye kirin hem em hemî zanin li dehî meha 6 2014 parêzgeha Neynewa ew çêbû ya çêbûy ew çû hemî xelkî zanî hemî kevte destê Daiş de heta ku li hevdey 10 2016 operasyona rizgarkirina Mûsilê dest pê kir. Rast e berî wê jî li 2014 hindek eqziye û newahî bêjin wek Sinûn û wek çend erdî dî hat rizgarkirin ji destê Daiş. Lê bes bi rastî cihê daxê heta niha bi giştî em karin bêjin hikûmeta mehelî wek muhafiz, wek stafê li gel muhafiz, heyeta îdarî nikariye çi tiştî jî bike. Çi xedematê bi duristî jî teqdîm bike ji xelkekî re wextê ke ev guneh û ev sûc ne muhafiz bi tenê behre bi tir wê vegerê li me wek encûmenê muhafizê ji ber erkê me yê esasî ew e ku em reqabê bikin ku em çavdêriyê li ser karê muhafiz bikin û yê muhafizê bi giştî hemî dewayrê girêdayî bi muhafizê ve Erkê me ew wek encûmen çavdêrî ye, mutabe'e ye û reqabe ye. Dîvçûn e. Dîvçûn e. Maalesef bi rastî jî heta niha me nikariye em evî erkî bi duristî em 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 bi cî bînin. Sebeba wê jî ew e ku tehalufatê siyasî ku te lê xwe giran dibênin, xwe bar gira yanî xwe bi hêz dibênin li encûmen de. Heger em bijin kutla ya fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan û ya kutletin Nehza fraksiyona a Nehza Erebî ew her du fraksiyonê mezin in li nav encûmen de. Xudanê zorîniya kursîkan e. Xudanê bi tekîd yanî zorîniya kursiya li dest wan de ye, zorîniya denga li dest wan de ye û muhafiz jî her girêdayî kutla Nehza ye. Gel encûmenê serokê encûmenê parêzgehê. Tekîd. Sebeb ev e jî heta niha şolekî duristî li Zor can e. Nehatiye kirin. Heger heta vê gavê şûl nehate kirin û çar salên hewe jî temam bûn, yanî xelkek hîviya çi bît ku ev encûmenê xelkî xewin pê vedîtî dê bû çi ket? Yanî em li hîviya çi bîn em xelk? Ew ji layekî ve û ji layê dijî ve cenabê te wekû endamê encûmenê parêzgeha Neynewa. Budca va sê sala evên ku DAIŞ kontrola parêzgeha Neynewa bi giştî kirî çi lê hat? Bi rastî yanî em mesela budcê budce nehate terxan yanî heger hate terxankirin jî nehate serfkirin yanî 2014 Piştrastî nehate serfkirin. Tekîd bi tekîd nehate serfkirin 2014 15 Hîndê şên wê budcê il em bêjîn il Encûmenê Wezîrên Iraqê wergirine ve? Em ji Perlemanê Iraqê hîndê şên daxwaz dikin ev e ku tewîza wa her sê sala, em bêjîn ew parê her sê sala ku parêzgeha Neynewa destê DAIŞ de bête wergirtin û li parêzgehê bi xwe bête mezixtin em bêjîn bo hemî xizmetguzariyên. Ne dizanî Seyde Bilbil ya ku li vê derê de tenaquz yanî tenaquz li axiftinê jî dê dernekeve. Çi dibe ne hindek camêr û bînerê ku dengê me diçê tê Yani wextê ez rexnê li edayê muhafız digirim ya ku li encûmenê bi xwe jî digirim bi tekîd wextê ke niha ez dibêjim bûdce nebû bijî pa çawa ev dê kariben şol bikin bê bûdce. Li vê derê jî de bere tiştek yanî ve bête tewzîhkirin ya ku xelkê me bi tir jî zanibê. Heger bûdce esasî nehate terxankirin jî bes harîkarîka mezin hate kirin li gel muhafizê. Ev nuqta esasî ye. Ew harîkariya li kî bû? Ew harîkarî jî ji dimnî muwazenê bû, muwazenet el-îxathe digotinê, muwazenet îxathet, îxathet el-nazihîn. Yanî ku harîkarî bigihête naziha. Ji ber parêzgeha me wek Neynewa, parêzgeha Selaheddîn ya Enbar her sê her sê parêzgeh jî ev ê ku DAIŞ keftîne tê de û xelkê wan aware bûyî. Li vê derê de biryara ku ji Rîastil Wizeraya Iraqê derkeftî muwazene ya ku budce bête terxankirin ji van her sê parêzgeha re ew jî bibête ya îxathî. Îxathe bê mane harîkarî ku bigête eber destê awareyê her sê muhafeze. Em bêjin seriya me bi rastî kemîke gelê gelê kêm jî ew harîkariya geştiya nazih êk. Wekî dî çi lê hatiye? Gendelî tê de hatiye kirin, ew gendeliya çawa hewa zanî gendelî tê de hatiye kirin? Tekîd heger gendelî nebayê mefrûd baye bi şeklekî duristî ev ew harîkariya ji Bexdayê jî ya ku em bêjin ew bûdce ev navê harîkariya naziha ew bi duristî geşt baye naziha. Bi duristî geşt bayê van kempê Hewa dewa rûniştinekê li encûmenê parêzgehê kiriye ku rûniştinek hebî ser ewî parê ku hatiye hederdan bêyî ku bigehîte destê van nazihên ku cenabê te lê dibişî. Tekîd. Dizanî çawa Seyda Bilbil a dijî hindek cî hebûn hatibû rizgarkirin. Yanî em bêjin beşê Bakur Şingalê wek nahiya Sinûnê û çend gundê girêdayî pê ve hemî hatibûne hatibû rizgarkirin. Herş mêj e, eve pitir ji du sal e. Eve du sal e. Îmkanîke baş hebû yanî het ji rûyê emnî ve ya newa aramîk parastî bû û newa aramîk ji tê de hebû. Çend mihawele jî hatine kirin ku ew destê harîkariyê bigihête wê derê ku xedemat yanî xedemat bêne pêşkeşkirinê li wê derê de ku bibête sebebike yanî ku bêjin dafiek xelkê me yê awarê li vê derê car dî vegerê leno her car ku tekîda me ew bû heta Xelkê me aware bê li nav kampa de bê yanî her yanî kêşeyên me wê durist bin wek hikûmet wek encûmen û wek hikûmeta Herêma Kurdistanê jî wek parêzgeha Duhokê jî wek xelkê me li Kurdistanê jî de bar giranî li ser van etrafa hemî hebû heta ku xelkê me aware bê li vê derê de. Hedef wî wextî ew bû tekîda me her car me yanî me tekîd dikir. Ku ew her beşek ya her erdekî ku bête rizgarkirin û parastina wê ya durist bê û aramî tê de hebe çend harîkarî ya ku em bêjin bûdce ya naziha li wan dera de ku bête terxankirin wê derê de bête serfkirin ku em karibin hîda hîda awarê xwe vegerine ser mal û halan. Wextê ke tu aware vegerinî bi tekîd aramî dê bi tir zêde bê. Li wê li her mantiqê Avadanî dê çêbî. Avadanî dê wê bi tir çêbê. Dê bar sivikiyek li vêrê jî çêbî. Bar sivik dê li vê li vê derê jî çêbê, li nav kampa de dê çêbê. Ya dî nuqta esasî ew jî bû her yanî nazih bê yanî ew xelk wextê vegerîte wê derê 100% em bijin mujtemae dewlî dê berê xwe de ta wê mantiqê dê bi tir çavê xwe de tê ew em li wê qenaetê wê bawerê de ban. Yanî munazamatêt manihiyêt mezin bi tir çê projê xwe lê derî ji te teqdîm bike. Bedaxewa yanî ev muhawelatêt me ser nedigirt ji ber ku em ne dengê zorînê bûn li encûmen de. Zor baş e. Heta vê gavê ev dengê neyê zorîne gihiştiye em bêjîn her çi nebîtin serê derziyekî jî ku bizanîtin ev parê husa hatî nehatiye mezaxtin filan kesî yan filan layanî yê bi xwe birî. Gendaliya tê de kirî ka çawa em bêjîn mezaxtiye. Tiştekî wisa dest hewe keftiye ku hîn bû raya giştî diyar kin yanî eve ser milên hewe zor fer e yanî êkî wekî cenabê te her lîstekê bîtin madem kêmîne bêjne xelkî babû ev parê hatî filan erdî çû ez ê lê berîme yan em lê diberîne filan kes pê tawanbar e bila ew jî bêtin mubererê xwe bînît ka tawanbar e yan jî nexêr Em tawanbarî. Bi rast zanî Sêde Bilbil, li vê derê de heger tu vegerî ser her muessesê, muessesatê teşkîlkirina hikûmetê, wextê ke yanî zorînî denga yanî kursî li destê te de bin li encûmen de bîmene dê hikûmetê jî teşkîl kî. Wextê hikûmete teşkîl kir bîmene heykeliya hikûmetê hemî li destê te de ye. Dê wekî xwe rûniye xwarê. Dê wekî xwe celsa bi rê ve beyî. Tu wek opozîsyon ya wek muarada wextê yanî tu beşekî te li hikûmetê jî de nîne, beşekî te li îdareyê jî de nîne. Wextê beşê te ya wextê ke xelkê girêdayî bi ser te ve li nav îdareyê jî de nebê, her çi gendeliya çê jî bê yanî tu pê nizanî jî. Bes hîn jî pişikdar in. Yanî vê gavê tu neşî bêjî nexêr em pişikdar nîn. Xelkek te dibînî pişikdar wekû encûmen wekû endamên encûmenî. Belê me dizanî çawa yanî dizanî li vê derê de mesela her seranserî dinyayê jî lê binêre. Heke ji perlemana bê, heke perlemanê her dewletikê jî bê, wextê ke tu muarade bî, wextê tu ne li desthilatê de bî, bi mena tu ne şirîkî tê de. Niha li vê derê de, li Herêma Kurdistanê de, yanî ê ku em kariben new'a em bêjin sûcê ê wî ye ya ku qisûrî li alê filan hizb û filan hizbê li Herêma Kurdistanê de heye, bi kêmbûna mûçey fermanbera ya ne teqdîmkirina xedemata wextê ke em bêjin Partî Demokratî Kurdistan ê bi rastî em nikarin şirîkê wan jî daneyîn wek Yeketî wek Goran ew jî li hikûmetê de ne. Ev meseleka wadih e. Bes were ser vî Herekî wî demî cenabê te dibêjît yanî hindî xwe bere dikevî. Çimku madem pişikdar in. Em em li parêzgeha Neynewa de li hikûmetê de her tiştekî me li teşkîlkirina hikûmeta îdarî de nîne. Ji ber vê em dibêjin em em ne muttal'in 100% li ser li ser mesela ka hecmê gendeliyê çend e. Em zanin gendelî heye. Em nizanin hecmê gendeliyê bi erqam çend e. Ya di duwê wê derfetê natine me. Ew derfet jî. Hîn dîvçûnê bo bikin. Em dîvçûnê bi duristî bikin wextê em mutab yanî em çin seredana hindek dewarê bikin lê nû dewarê me jî hemî behra bi tir li vê derê de li Herêma Kurdistanê bû. Kî rêgiriyê li hewe dikitin? Bi tekîd ku li desthilatê de. Ê desthilata Mûsilê de bi tekîd ew rê girê dike. Lê bes bi ser vê de dewrê me çi bû ew dengê kêmê di encûmen de wextê ke mihaweleka cidî hatiye kirin wek kutla Yeketî Neştimanî Kurdistan û kutla medenî em bûn hewpeymanek li navbera me de çêbû me mihawele kir ku isticwaba mihafiz bête kirin. Ev zêdetir ji salek e isticwaba mihafizê di ser vê mesela gendeliyê bête kirin û dengê qanûnî jî hatine kom kirin û teleb jî pê hate nivîsin û esbabê isticwabê jî hatine pêşkeşkirin û gihande serokatiya encûmen lê bes bedaxewa serokatiya encûmen her tişt nelivand û nivand. Nelivand bes nivand. Nelivand û nivand û nehêla ku hereket ser bête kirin heta ku bi uslûbekî ev mesele hate nivandin hat nivandin heta. Hate nivandin pare kirîna hindek endam perlemana ku êdî dengê wa bilind nebît yê endamên encûmenê parêzgeha Neynewa ku êdî dengê wa bilind nebîtin bo îstîcwabkirina parêzgarî. Ne ev zan ça. Hate gotin ev. Ev ev hate gotin bes a mesela wextê li menberî weke Badînansa di axiftin bête gotin lazim îthbata teben. Evî tiştê. Bes tu endamê encûmenî tu tişê îthbat kî tu şê bêjî ew e yan we nîne. Ne zan çawa tiştê ku ez jê zanim ne wiha nebû. Wisa nebû. Wisa nebû lê bes lêno. Tenê ev e tomet bû. Ez wiha dibênim ji ber ev ew 13 kesê ku tewqî kirîn li ser isticwaba muhafiz li wî wextî de ma isticwaba muhafiz li du merhela re derbas merhela êkê eva berî salekê wextê kutla Yekîtî Neştimanî Kurdistan û kutla medeniye wextê her du ciya pêk ve teqrîr teqdîm kirî ya teleb teqdîmî serokatiya encûmanê kirî ew wextî me got ne livî û hate nivandin pişt wê ev berî çend heyvika ev berî çend heyvika mihawele isticwaba bî hate kirin bes bi rastî jî ew ne isticwab bû ew mucerred gefik bû li mihafiz hate kirin. Kê gef lê kir? Ew gef ew kesanê ku hatîn tewqî kirîn ku gotî em dê em dê isticwaba te kin gefik lê hate kirin heriş kutla wî û heriş kutla hewpeyman bi kutla wî re. Zor baş. Em dê peywendiyekî wergîn ji mêj li ser hêlê ye. Heker mabî Dilîn Xanê bar baş. Dilîn Xan lê borî dixwazim tu gelek me tu gîr û kirî. Fermo. Baştir serçavê min Dilîn Xan. Kerem ke. Zor zor spas. Pisyara min bêrê ew e Dilşîn Bûdce ji Bexda hat ma nazanin ew bûdce çi ye. Erê ma eger we wicûd nebitek meclis hîn dê çawa zanin bûdce kî ve hate ferzkirin. Yanî tu dibêjî heger rûniştin nebin. Erê kanê encûmenê Mîsil û muhafizê Mîsil eva dinya û alem hatin çûnet Mîsil da û şehîd û cêşa Iraqê erê ka wicûda wan û pisyara min e dû taybet bû te cekê bêjî. Yanî wek rexne bêjî. Belê belê. Dengê dilî Hemû bername. Tu dibêjî ew çi ku jinên destê DAIŞ'ê de. Erê em jî gel hindê ne ew şeref û nemîsa me ne. Erê carekê te hizir hindê de kiriye, hizira wan pêşmerga kî ev ên Mîsil berze heta nike hîç kesek tijê nazan te. Erê ev malê Mîsil Mîsil manê dengê xelkiyê çi erê erê wana ev reîs eşîrêk Mîsil dema wana peywendî bi gel de nebû hîç tê zanîn eger Heger tu bi kurdî bû min dubare ke ve Delîn Xan çunku ev ev min ve girê de ez çêm duristayî cewaba cenabê te bidem. Kurtî heke tu bû min dubare ke ve. Ez min zanî dest pê kê bes duristayî nizanim dengê te hind ewî dî nebû. Pisyara êkê ew bû. Ya êkê hîç ya duwê ya duwê ew ap min ve girê dayî. Delîn Xan. Ew gehişt ew gehişt xanima hêja. Ew gehişt ya duwê ya duwê. Pisyara got Dijminê kanê wicûda meclisî û muhafizê mîsil we wicûd em wicûdê nabînîn. Em behsê te behsê hindî kir ser mesela kiç û jin û pêşmergên berzebûyî. Te pisyarê min kir. Erê, te gotî ev kiç û jina dijin roj bi rojê taqekî erê ev kiç û jina çi be te erê pisyar ew e hinda caran bînîn. Belê. Hinda caran bînîn kiç û jin têne rizgarkirin em zanîn dibin yên birîna reqa yan hinda çima zulma lê kirî. Erê me çi cara gulê neda pêşmergek berda yan jî we wek bernamê badînan ma we çi hêzê neke kase kir daxilî mîsil bînin pirsa van pêşmergên destê DAIŞ'ê de erê ma pîrê wan kî ve ye yanî ew dê gihine kî ve me çi bersiv bo xêzanêt wan heye. Zor baş. Zor zor supas bo cenabê te. Ez dê pisyara ku li min kirî ez dê bersiv dem paşiya dî dê gehîn me cenab dal bîra min neçî. Bîr pîçek hind bîra min ew nebî. Sebaret kiç û jina ez bijim hindî ez hebim ez dê her vebêjim. Yanî çimku ev heqîqet tiştek e dil sotiye yanî cerik sotiye ev tiştek e bît mirov neşêt hemî ciha bêjît. Yanî heke du kesê biyanî li defte kom bibin bît tu behsê vî tiştî nekî. Yanî bes çi bikeyîn dengê derkeftî bêhna lê hatî. Ev e fere em hergav bêjîn 40 kiç û jinêt êzdî hat. Yên ku em bêjinê birayên me yên êzdî çi lê hatin? Me mizgînî dane xelkî vêrê wêre henê çi lê hatin? Ez dibêjime cenabê te, sebaret wa pêşmergêt ku keftîne destê DAIŞ DAIŞ min ve pisyar her ew bû. Me gelek cara hewl da ku ji wezareta pêşmergê kesek bête vêrê bû me behs biketin herêma sîrê wa mirova çi lê hat? Heskê dî bû te bi nav jî bêjim ewê ku me têlefon bû kirî û dîmayê têlefonê di me hema refiz dana ser reqemî. Pîşê wekê ne amade ye bêt rûyîn te xwarê. Ne amade ye hema lêdwanekê têlefonê de bo dezgahekê ragihandin be. Bît nebû min bi tenê jî. Bo gişt dezgahên diyar ragihandin. Yanî heker ez ê lê xemsar im ser serê min ser çavê min ev e reqemên wan e def min 20 car têlefon min hebû kirî û 20 carê di jî dê bûkem û hema hindî heme jî dê bûkem. Çimku ew pêşmerge Ne sera êk mirov çûye, ne sera du mirova çûye, sera welatekê çûyî, sera mehemiyayê çûyî, sera tiştekê gelek pîrozî çûyî ku axa Herêma Kurdistanê ye. Bawer bike Dilîn Xan hosaye çimku ev e vêtin kesekê em bêjin girêdayî vî babetî bêtin behs bike. Ez vê gavê bêjime cenabê te 40 pêşmerge hat tu dê çi bêjiye min? Ve şûlê min nîne bi xwe yekê ji wezareta pêşmergeyê bîne bila kerem ke te vêrê bo te behs ket. Lê heger carekê bête behskirin ew e ya ez û hemî dezgahên ragihandinê dibînîn ku di nava kongreyekê rojnamevanî de em bêjîn çi nînerên Wezareta Pêşmerge yan peyvdarê Wezareta Pêşmergê dibêjît ema wekî dî nebû min û bû dezgahên dî min nedîtiye. Her eve bûya min ya dijî behsê budca Bexda diketin. Dilîn Xan me behs kir ku budce Bexda ne firê kiriye. Ne firê kiriye. Yanî Dilîn Xan nefsî pisyara min kir dibêjtin budca Bexda bû hewe tenêdîtin hîn çi lê dikin. Carekê parêzgarê Neynawe diyar nîne. Di seredanekê de, di rûniştinekê de, li cihekê carekê bîştin hîn diyar nînin hîn li kî ve ne, çi li vî bû cîhat bû çi hîn dîvçûnê bû nakin. Her ew bûya me behs lê kiriye ke cenabê te vêt îzafekê de kerem ke bes bi kurtî. Ne mesela me behs kir me got te 14 15 16 16 ve hevde hate ser. Ev ya hevde hevde jî tiştekî gelî kêm hate texsîs kirin. Ew meşrû'ê muwazenê jî biryar ser hate standin û yanî me me şandiye Bexdayê û çend proje kiçik kiçik in. Bi rastî ew proje yanî ew bûdce hatiye texsîs kirin jî ji em bi erebî dibêjin el meşarî el mustedame yanî berdewam. Berdewam naşê bît bête rawestandin. Nimûne av e meselen. Bizabit ew e. Yanî ji wan meşrû'a re car dî hate texsîs kirin. Zor baş e. Em dihîne ser Vegerandina xelkî. Vê gavê yanî mîsil heker e yan em bijîn heta qeza û nahiyê ser bi mîsil jî ve bi giştî. Wekî em kurdî dibêjîn heker xaniyê di şîşey jî bû lê çêken. Bît geleka bi zehmet bît ev xelke bi zivrît bo bawerî nemaye. Yanî serokanî her tiştekê bawerî ye. Bawerî nav beyna kê de nemaye. Birayên Êzdî ev rûke bawerî bi kê heye? Kesî nemaye. Kesê nîne. Birayên Mesîhî bawerî bi kê heye? Her kesî nîne. Kurda bawerî bi kê heye? Kesî nîne. Ereba bi xwe bawerî bi kê heye? Ereba bawerî bi xwe bi xwe heye? Ne, ne. Yanî kes bawerî nîne. Tekîd. Em dê çawa mîsilekê ava keyn ya bawerî bo bi zivrî te be? Yan kî dê mîsilekê ava ket ya baweriya hebûna wa mirova di gelêk zivrî te be? Yanî em ê şiyayn bawer bike, yanî meşrûê em bîjîn projê hewe de, et nava kempa de we bikeyn, nava kempa de bawerî bo xelkekê bi zivrî te be. Çunku xelkê mîsil zorbey di kempa de ye. Yanî boçî bawerî bo xelkî nezerî be? Yan kî dê baweriyê bo mîsileka ya şîşe zivrîn de be? Bi rastî wext, dem. Bes ew deme dibîtin deh sala jî pê ve bîtin mamoste. Heger deh sala çi be baş e. Îhtîmal 20 salî jî pêv bivên heta ku em karibin behweriyê çi bikin. Behwerî ji çi tê? Ji serrastiyê tê. Behwerî ji wextê însan ku îtirafê bi xelteya xwe bike. Wextê ke niha me xelteyî dûrî te bi heqê te kir û ez hatim me dawe lê bûrdûnê ji te kir, min gote te bira ev xelteya min bû kekê bilbil ev xelteyî bi heqê te min kir, li min bibore û ve ez li ber te sekinî me ka tu çi hukmî dikî ez jî hazir im. Li vê derê de dê dilê te vegerê û hîda hîda îhtîmal wextekî kêm de ew bawerî jî vegerê. Mesele li vê derê de, mesele ku ez min xelteyî kire û îtirafê ez bi xelteya xwe nekem û bi ser de ez bêm xwe ferd jî bikem, ê ne mumkin e ku behwerî çêbibê. Li vê halê em yanî her miletekî li wê derê de dê hesab bike, hate kuştin, hate revandin, hate talankirin, hate talankirin û bi ser de mezlûmiyeta wî zêde dibê û bi ser de yanî îhaneta wî tête kirin. Ê însan, însan jî çi ye? Komika meşaira ye, komika e'saba ye, xûn û goşt e û xilas e, bi tir nîne. Dê tehemula çi ke bi tir? Baş e em wek nemûne bêjin ser me, wek êzidî. Em êzidî hatine kuştin, em talan bûn, dayik û xwişkên me hatine revandin, îhana me hate kirin, her tiştî xirab bi serê me hate kirin. Baş e heger em bêjin kurd û ereb û her kesekî jî hebe. Ka kê yanî îtîdar ji me kire? Ka kê gote were bira me xelteyî bi heqê we kire? Dê baş dê çawa baweriya me hebê? Bes Em dê çawa karibin? Em dê çawa xelkek dê bêjîtin dê kî dihêt baweriyê ket heke rêkxiraweka têroristî bêt. Yanî meqûl e xelkek dê vêga pisyarê li min ket. Meqûl e Ebûbekir Bexdadî bête ser şaşê bêjîtin gelî êzdiya min xeletî beramber vekir wî haletî em nabêjine vî têroristî yanî çimku eve hate ser xetê wî haletî ji xana têroristiyê derbas bî. Merema te divêt kî dawa lêborînê ji birayên êzdî Zanî biketin? çawa li dîtina min de Cere here berî yanî bi heyf miletê yanî yekem em wek êzidî nemûne biben li ser mesela Mûsilhemiyê. Yê herê berî ê ku nêzîngî min mefrûz ew ê wextî de îtîdariş min kiribe wek êzidî pêşmergê di Herêma Kurdistanê wextê ke ew pêşmergê cil û bergê di pêşmerge berde bi çi navî tu tesmiye dikî ê ku Şingal berdayîn. El-mefrûd ewan serkirdeyê di wan pêşmerge îtîdar ji wî xelkî kir bayê. Got bayê bira xelteyîka gelek mezin çêbû wextê Ewên roja ewil wêrê berdin. Ew a tekîd ew yê li sisiyê heşt. Boçî daxwaza lêborînê nekiriye eynî heta vê gavê nehatine sizadan, nehatine dûrêxistin li karê xwe. Tekîd na, ne dawa lêbordînê hate kirin, ne êk jî hate uqûbe kirin û ne yête uqûbe kirin jî û êk îtîdarê jî û ew wiha qenaet çêbû êk îtîdarê jî nake. Ev êk. Canibê dî ya ger em bêjin Ereb. Mesela ku rêxrawa Daeş, mesela ku Ebû Bekir el-Bexdadî ha serkirdayetîkî Daeşî Ev xeyal e. Ev xeyal e û ev nemumkin e jî. Bes ew kî ne. Daeşî çi pêk hatibû? Ji wan eşaîrêt Ereb e ê ku dûr piştê êt Şingalê û êt Mûsilê. Baş e ew ew da eşê li wê de yanî mesela min jin eşîra Mitêwta û Cihêşa û Xatûniya û Zibêdat û Cixayîfe û dê dê wiha heta dûmahêkeke min çin. Wextê ke ew serkirdeyê di van eşaîra ya min jin şêx eşîrê di van eşaîra heger hatbanê bi şeklekî duristî navê herêkî navê eşîra xwe diyar kiribayê. Gotibaya filan kurê filanî li gel Daiş bû, xirabiya wî ev bû, her tawanê wî hemî diyar kiribanê. Gotibaya gelî Êzdiya ez wek şexs, ez wek eşîr, ez wek benîmal em tekîdê şore dikin ku em beraeta xwe ji vî ji vê qayîmê dikin. Ev êk di do. Deh. Em dê teqdîmî edaletê kin. Em dê evan nave dê teqdîmî cihatêt emnî kin. Heger yanî dewairêt emnî bin û heger mehakim bin. Zor baş. Ewan mubadere ji ba xwe kiribayê heta bi hedekî yanî çek dilxweşbûn çêbûbayê. Vê cevê were vegere ser birayê Mesîhiye, ser şebeke, ser her kesekî ku nexweşî û malmîratî û malwêranî bi ser wî de hatî li Mûsilê de. Heger yanî her yekî beramberî dî îtîdar kiribayê û xwe dabayê ber heqiyê, ez bawerim muessesatê dewletî jî dê bi tir karîbayê şol bike. Yanî heta eçîzêt emnî wextêke niha a niha li Mûsilê de cê daxê bi rastî jî a niha li Mûsil de yanî bi sedan DAIŞî hene, xelkê Mûsil nayên îblaxê di ser nakin. Ew xelkê Mûsilê nexweşî û malmîratî û îhane dîtî ser destê wan. Baş e ez heger wek meclis mihafeze ya wek. Karê hewa qurstir lê nahêt yanî zehmettir lê nahêt bû derêxistina va kesên hosan bijîn şaneyên nivistî çunku xetera herî mezin her ew e yanî. Erê dizanî Seyda Bilbil mewzû çi ye? Mewzû teawuna xelkê ye. Harîkariya xelkê. Harîkariya xelkê ye. Heger xelk ney miteawun bê gel muessesatê dewletê û li gel eçîzêt emnî ne mumkin e ku tu karibî kontrola her yanî wez'ê emnî bikî. Heger niha tu qayît tu qayît feyleq bî, feyleqekî cêş li gel te bê. Em bijin muhafa gundikî weka Sêmêlê, qezayeke weka Sêmêlê ne gelekî ya mezin. Feyleqekî cêş li gel te bê. Heger xelkê Sêmêlê ê girtî bîtin. Heger xelkê Sêmêlê harîkariyê bi te re neke tu nikarî kontrola wî bikî. Heger xelkê Sêmêlê harîkariyê bi te re bike, heger heger deh neferî cêş bi te re bin tu karî harîkarî. Bira heger xelkê Mûsil harîkarîka duristî li gel eçîzêt emnî neke û wan şaneyê ê nivistî ya xelaya naîme diyar neken, bawer ke her em dê li vê halê de mîn û bawer ke ne mumkin e ku em bigin wî wî qonaxê em xanê şûşeyê çewê te behs kirî em ava bikin. Ne mumkin e. Li vê derê de bi rastî ev erk li ser milê xelkê hemî. Baş e xelkino gelî ciwamêr e, xelkê Mûsil û her kesekî li sinûrê vê parêzgehê de. Baş e hûn ne teebîn, hûn aciz nebûn, malwêraniya bi serê êk ji nemeke malwêranî bi serê wî de nehat. Êk ji çend hemiya nema heger zehmetike gelik nedît. Baş e hat bunya tehtî hate xirakirin. Hedareta Mûsilê hemî hate herifandin. Kesayetiya mirova nema. Însan, însan kesayeta wî û şexsiyeta wî hate yanî tehtîmkirin. Baş hate bi kengê. Ev zerer, ev zerer her yanî li hemiya vedigere. Zor baş. Li hemiya vedigere. Bi rastî jî heger hemî harîkariyayê ku dinekin bi şeklekî duristî yanî ev DAIŞ û ev xelayê dinivistî yê îslama tundrew, îslama siyasî sera yanî heger meredeke seretanê pîstir jî hebe ev ew e. Seretan e yanî seretanê jî pîstir ev îslama siyasî. Baş e rabene ser xwe û evê îslama siyasî ya ku a tundrew ya ku mijin vê seretanê qut kin heta ku ew qut nekin ew jî dê zererê bin. Baş e em em êzdî Em êzdî bêjin babo li vê derê de heger em hatine kuştin ev 72 car û hatite serê me û em tên kuştin û em tên talankirin û em têne qirkirin û her mana. Başek bigê yanî li wan wextê derbas û borî de îhtîmal ev em bêjin mujtemeyê dewlî ya sosyal medya nebû eslen wî wextê de nebû ev sosyal medya nebû nizam çi nebû ragihandin nebû. Baş e niha hemî me hesiyane bigihête derecikê Naşitêt Êzidî, gêncêt Êzidî ewî şolî di ser bikin eh niha jî rêxrawê di navdewletî hene yanî her car wî tên hezar xêzanî di Êzidî wî dibene Usturalya wî dibene Keneda wî dibene nizam Emrîka wî dibene filan bê baş okê mam xilas bûn okê heger muşkila muşkila bisulmana li Mûsilê de û ya li Iraqê de hel dibê heger em Êzidî derkin baba em hemî dê derkin bes hûn kêr xwe werin. Mişkila îslama siyasiya tundrew de ye ku ew xwe bi xwe yê ku didikujine. Sinne û şîe yê ku diqebû nake. Sinne û sinne yê ku diqebû nake. Sinne û sinne bi xwe yê ku diqebû. Şîe û şîe yê ku diqebû. Heger mişkila em banê, baş e, ez dê kefal ez dê kefaletê kem em dê sibe hemî derkevin dê çin. Bera ew kêrî xwe bên û bera ew mişkilê xwe hel bikin. Zor baş e. Heger berî nûke Encûmenê Parêzgeha Neynewa, Parêzgarê Neynewa ve gendelî kir bîtin bi sereray hatina kêm parey jî bû destê we. Baş e, dibîtin li Ewropê ve piştî kontrolkirina Parêzgeha Neynewa bi giştî. Bît hikûmeta Iraqê budceyekî mezin bo vê destê parêzgarî û encûmenî firêket. Bît rêkxirawên nîvdewletî harîkariya mezin bikin. Bît welatên em bêjîn zilhêzên dinyayê harîkariyeke avedankirina parêzgeha Neynewa bikin. Wî haletî jî heman rêçkeya berî nûke encûmenê parêzgehê digel parêzgarê Neynewa dê ew gendeliyê tê de hebît yan ne. Ez van bitir. Çimku parê mezintir dihê de destî de. Ekîd. Ê gendelî ke ahinde bike imkanê wî hevçe bin, heger hevçe jî bû her dê wê gendeliyê ke. Yanî li vê dê em şên bêjîne xelkî li ser zimanê cenabê te, parêzgeha Neynawa bi vî destûdarî ve, bi vî encûmenî ve, bi vê gendeliyê ve nahête avakirin. Tekîd. Bi vî slûbî, bi vê îdarê, bi vê eqliyetê li dîtina min de ne mumkin e ku em karibin Mûsil avedan bikin. Xelk heker te tiştek hebît bi xwe xaniyê xwe ava bikeve. Bitirnîne. Ya dî, ya dî ewa ev rêxrawên navdewletî wextê ke tên ew şolikî bikin. Heta bi hedekî. Projeyekî avê li erdekê çêkin. Karebekê basît dirust kin. Leno Avakirina esas ser ser milê hikûmeta Iraqê ye. Tekîd ew dizanî çawa 100% hikûmeta Iraqê pê berpirsyar e. Mesela avadekirina her yani her cihekî li vî welatî hebe. Ya di duê harîkariyên navdewletî qasek heye yan bêjin sendoqek heye. Sendoq Emar li Iraq beşek ji wî Sendoq Emar li Iraq teban hate. Bo parêzgeha Neynewa. Bo parêzgeha Neynewa. Behra bi tir parêzgeh her sê parêzgeh ku keftîne bi destê DAIŞ de ya Selaheddîn û Enbarê heta bi hedekî baş şol û emar û avadan lê hate kirin ya niha li berdest Neynewa ya ya ku bêjin bajarê Mûsil û pişt weke yanî bajarê dî Eqziye û Newahî û gundê dî ku li bi destê DAIŞ de ku zûtirîn weqt ji nav bêne rizgarkirin. Li vê derê bi rastî em nizam bike navdewletiya girêdayî bi ser UN ve ye UNDP hindek proje baş teqdîm dike gihandina kehrebê ji mintiqa Uênet ku bigihîne te nahiya Sinûnê. Miheta Zoravayê şolekî baş lê hate kirin. Li vê derê jî de em dibêjine xelkê xwe, em dibêjine her camêrkî xelkê me yê Şingalê wan hebe. Yanî bere heta bi hedekî li harîkar bin li gel li gel wan wê rêxirawa UNDP û heta bi hedekê ke rê li şolê wan neyête girtin dê xedemat bi tirkê hene ma. Ya dî jî bi rastî rêxiraw hene li wê derê de şol bikin heta heta bi hedekî hindek proje Hîda hîda wî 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 çê diben. Ya dî meblexekî pere hate terxankirin her dîsa ji Şingalê re û her cihekî dî hatiye rizgarkirin jî. Yani hem bijin milê rastê ê efwan ê çepê ê şing ê Mûsil. Li wê derê jî de hindek hindek proje ne hindek yanî projinî baş baş wî têne teqdîm kirin bes ew jî bi rêya a Sindoqê Îmar el Iraq bi rêya UNDP vica ew jî heta bi hedekî reqaba wan yanî bi rastî Her dikevîte bi destê encûmenê parêzgehê de reqaba. Vica el vê derê de ne 100%. Yanî rast e yanî heqê me heye em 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 reqaba xwe bikin. Lê bes bi rastî ez bi xwe wek şexis me daxwazî ji UN'ê jî kir her projekî ku UNDP teqdîm bike ew bi xwe jî serperiştiyê bike. Serperiştiyê bike û û reqabikê di ser bike. Zor baş. Tewerê dîmayê em dihîne ser azadkirina kiç û jinên êzdî ew ên ku roj bi roj şilayê gelek berpirsên Herêma Kurdistanê ve rêkxirawa ve wa rêveberiya ew ê ku xwe em bijîn qurtarkerê li wa dibînin û heta dîmayê. Filan gerekê hindeyê lê. Filan xaniyê reqem ev e du deh 20 sîh hindeyê lê. Yanî kolana kolana filan edî diçe jêrzemîneka hey hindeyê lê. Mîsel xilas. Çima? Kanê ne ev xelk e? Ev e xelk xapandin bû, ev mirove yanî bin xaniya ve bûn, bi qesfa teyarê bin xaniya ve bûn, ev mirove hatine kuştin, ev mirove hatine revandin. Çimku heker bêjin yê hatine revandin bo reqeyan xeyrî wê, piştrast im dê roja reqe jî hêt û ez bîtin yanî yê miteekid jî bim dê wekî parêzgeha Mîsil bît. Tekîd zanî A mesela ez baw yani bi rastî spasiya te dikim kekê Bilbil. Yani ez mutabeî dikim her bernameyê te. Yanî ille tu behsa vê qediyê bikî, tu behsa vî babetî bikî û tiştekî gelekî li cihê xwe de ye wextê ke ev babet bête dûbarekirin û sedbarekirin. Lê bi rastî jî bi rastî eger ev vî babetê çend em bihêlin dê tesîra xwe jî hebe. Çend li îlamê de em karibin bilivînin ez bawer im dê tesîra xwe baş jî hebe. Mesela ku em bêjin ev weka me behs kirî çend bi dehan fermanê bi serê me de hatîn 100% yanî her talanekî bête kirin 100% tu talanê xwe nikarî vegerînî. Ekîd. Mesela ku ev dakî xwişkên me keftîne destê wan de mesela ku em bêjin 100% em dê vegerînin ew jî ez bawer nakim. Yanî ez dixwazim ku 100% vegerihin û û ez çi bêjim û ez ez qurbana vê meselê jî bim. Bes ez bawer nakim 100% vegerin. Lê bes Ew ê heta ku em karibin hedikî bilind ya bi jimarika bilind ku bêne vegerandin herî kişma ji aliyê xwe ve wê hewl û hereketê bike wê baş bî. Em wek mihafeza ya ku ez bêjim wek Dawid Cindî însan wek êzidî wek endamekî take kesek û her hevalê me yê dijî li mihafezeyê de bi rastî di ser vî babetî Heger me behsa gendelî û ma gendelê filan bêhvanî hate kirin jî bes li vî babetî de bi rastî jî yanî hemî hevalêt me yê endamêt encûmenê mihafezê çê dibe ji min baştir bin û çê dibe ji min bi tir jî hereketê dikin. Yanî însan heqê wan winda neke. Yanî ev mewzû cida ye cidabûneke cidabûneke geleke mezin ne bera mesaîlêt siyasî û gendeliyê û avakirinê wan jî. Hereketeke geleke baş di ser vê mewzûî heye û berî niha jî destpêka vê fermanê û heta roja evrê jî herdîm ez wî re'yê re me ku tefasîlê di van yanî qurtalkirina van dayik û xwişkê di me ya van xortê di me li destê wan de yanî li ser îlamê neyête behskirin. Çunku heke got filan erdî yan filan derekê ya wiha filan rêkê nizam çew dê tesîra xwe dê tesîra xwe gelek hebe û ez bar dikim ev Facebook û û sosyal medya hemî bi şikil am ez bar dikim tesîreka xwe jî di ser qortalkirina geleka ji wan hebû. Hatine qortalkirin hinek ji wan hindekî dil yanî pîlanek hat vedanîn ku hindekî di xilas bibin bi sebeba belavekirin yan neşirkirina emeliyatê pêş wan yanî vê pîlan cîbecî bibe tesîr lê dikir. Muhim niha weka cenabê te behs kirî Mûsil va xilas bû. Mûsil xilas bû berî ku operasyona Mûsil dest pê bike malûmatê dest yanî malûmatê di nav Mûsil de ji me re hatin meselen ez bêjim ji min re ji te re hatîn ji Gelek birader û dost ji gelek biraderan re hatin yanî behsa dihate kirin îhtîmal digot nema zêdeyî du hezarî zêdeyî nizam çend hezarî li nav Mûsil de hene. Keyfa me hat me got okey Mûsil nêzîngî me ye Mûsil her erdê me ye heger Operasyonê dest pê kir îhtîmal em dê gelek eşwan bin. Li vê derê de lazim e em baş aqilê xwe bişixulînin û em deqîq bin. Çêdibe gelek çêdibe hindek ji wan revand bin carika dî ji Mûsil derê xistibin. Bes Mîsil hate dorpêçkirin yanî? Ne vêca li wextekî de ne dorpêçkirî bû. Li wextê operasyonê dest pê kirî wextê ka yanî alê xerbî em bêjin alê rojavayê Mûsilê Ew wî wextî de nehatibe kontrolkirin ku weka niha hatiye kontrolkirin. Îhtîmal hindek ji wan hatibene revandin, îhtîmal hindek ji wan heger heger nexweş jî bên bêjin bes ev rastî ke lazim em hemî zanibin. Îhtîmal hindek ji wan hatibene mualeca wan hatibête kirin. Yanî hindek ji wan her halekî wan dîtibene ya ku bin nebibene şahid li ser li ser hindek eşvan. Hindek ji wan em bêjin nefsiyeta wan û ew tirs û fobiya ji wan re hatiye kirin îhtîmal eh niha di nê Mûsil de bin nikariben dengê xwe bigihînin. Yanî ev ev tişt hemî hene. Îhtîmal hindek ji wan heta niha jî weka ku li pêşiyê ji dema behsa wan şanê di nivîstî kir ya xelayê li naîme kirîn heta niha jî li destê wan de bin û û û me'el esef xelkê Mûsil heger zanibê jî ye nabêjê. Îblagê di ser wan nake ya muxbiriyê lê nade nabêje meselen hindek yanî keç û û jinê êzdiya filan erdî el filan erdî ne. Hena ev berî çendik ya Misteşfa Cumhurî û Misteşfa Mûsilê hatibû rizgarkirin jî bes pişt wê jêrzemîniya wê de hat çendik dîtin. Çendik dîtin heta hindek biraderên mesîhî jî li gel wan bûne. Mana wê ji Mûsil xelas nebûne û ji Mûsil heger xelas jî bibin baş. Lê bes her dîsa wextik jê re divê. Mûsil bajarek mezin e. Duemîn bajar e li ser misteser astê Iraqê hemî piştî Bexdayê tê. Ji nahiya cografyata xwe ve gelekî ya mezin e. Xelkê Mûsil jî 100% ez tekîd ji dikem ji te re ne hemî muteatif in bi eqeliyatê dînî re. Na bilekis gelek jê behra bitir muteatif bûne bi DAIŞ re. Wekî destpêkê ku me dîtî. Wek destpêkê û heta niha jî çêdibik hindek ji wan li gel fikrê DAIŞî ben. Bice mişkile ev e, mişkile heta kontrola emnî bi şiklekî duristî neyê kirin. Ez bawer nakim ku ew dayika xwişkê me li wê derê didwin de em em bibînin. Bes ez di wê qenaetê de me û ez wiha mutefaîl im. Heke ji niha heta bi çendî dijî be her êka li Mûsil de hebe û dormandorê Mûsil de hebe em dibînin. Malûmat hene li erdikî dijîne me navên behs bikin. Ka li kî derê jî hene lên ew cî heta niha bi destê DAIŞ wan de me navên behs jî bikin. Zor baş. Demê min her hinde bû. Heke cenabê te peyveka dîmahî kevî tu şeyî kerem key. Welayî destê we xweş bê. Bi rastî ez nizam yanî tiştê me viya em bêjin hema her te kir em bêjin. Em gelek spasiya we dikin. Bi rastî ev bername bernamekî gelekî dîdem lê baş e. Ji ber ku destê xwe dadîne ser ser birînê. Em xasten bi wextê ez têm vê derê mîvanê dibem her tiştê li dilê xwe de Ez dibêjim û ku tiştê ez bawer dikim xelkê me Pêdivî pê ye. Muhtac vî tiştî bibêjin. Ya dî daxwaziyê me her dîsa ji ji xelkê me ye ke xasten ew menteqê di me me meselen bijin Şingalê ker Zumar bê her menteqeke ew ha hebê her projeyê dibêne teqdîmkirin ew harîkar ben bi wan rêxirawa re ew rêxirawê medeniyet çine di wê derê şol dikin. Harîkarîkê vê re bikin. Ne bibene eger ku ew rêxirawe bêjin welayî xelkê menteqê nehêlaye em em şol bikin. Bi rastî ev tiştek dê bi xirabî li me vegerê. Avedankirina menteqê jî. Her dê avedanî nayê te kirin. Avedanî dê texîr bê. Heke çavê we li mihafezeyê û meclisa mihafezeyê bê gelek dê texîr bê. Û daxwaziya min ji xelkekê ye ke rojekê întixabat çêbûn ew zanibê kî karê xizmetê bike û kî nikarê xizmetê bike. Zor zor spas mamosta ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Memnûn zor spas. Zor zor spas. Ser serê min ser çavê min. Belê bîner û guhdarên berêz, spas bo hewe ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.